الإيمان والعقيدة. لو أردت أن تنصح أحدا في هذا الزمان بترك معصية كان رده أكثر الناس يفعل ذلك. لست وحدي، ولو بحثت عن كلمة أكثر الناس في القرآن لوجدت بعدها فاسقون، لا يؤمنون، لا يشكرون، لا يعقلون. Gelê misilmanan, em gihîştine zemanekî ku tu nesîhakê li yekî kê bikî, dibî ma te guh dayî kî milet gişkî wanî dikê. Ku eger em kilmê milet gişkî wanî dikê vegerine ser Quranê û sunnetê, di Quranê de dibê Xwedê Teala dibê ekserun nasi la yeşkurun. Pir însan hene şukrê nakin. Pir însan hene aqilî xwe naşixulnê. Pir însan hene îmana xwe bi Xwedê Teala tine. Pir însan hene ku tu gule şûrê wan kî bîna şûra pêjiyan tu dibêjin ku tu gule şûrê wan kî tu rê nabî malê xwe. Tu pir gule şûrê milet kî tu rê nabî malê xwe. Va şûra miletî me ku vê şûrê dikê. Fi'len wergê ye. Tu guh şûrê miletî tu rê nabî malê xwe. Em gihîştine zemanekî ku çi kî çi karî dike divê milet gişkî wanî dike. Yaxî tu ji milet çi dixwazî? Her kes mesûlê nefsê xwe ye. Emam Allah. Li cem Xwedê Teala Xwedê ke te re nebêje çira cîranê te wanî kir. Wile çira filên wanî kir ke ji te pirs ke ji te tenê. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Aleyhî selatu weselam. Berî em binêrin ka Pêxember aleyhî selatu weselam çi ser vî zemanî me gotî. Qiseteke em ser Emîril Mu'minîne Umer bin Xettab bêjin. Umer bin Xettab radiyallahu anhu di gund ra derbas bû. Di ber malekê derbas bû dinêrê yek dibêje, Allahümme cealnî minel qelîlîn, Ya Rabbî tu min ji însanê hindik bikî. Umer ecêmayî ma. Riya dinê Umer banê kir. Got filan kes ez êvarîn ber mala te ra derbas bûm. Te digot Allahümme cealnî minel qelîlîn, çi sebeb e çi duayeke ecîb e. Got elem teqra kîtaballahi ya Umer. Got ya Umer ma te qe Quran nexwendî? Got min re bêje Umer got, got Xwedê Teala dibêje we qelîlun min îbadîye şekûr. Kêm însan hene şukrê Xwedê Teala dikin. Ew ni'metê Xwedê Teala ku lê kirî kêm însan hene şukrê wê ni'metê dikin. We ma amene me'ehu îlla qelîl. Çiqas enbiya şande dinyayê gelê misilmanan. Çiqas enbiyan hatin sebî xatirî î'la kelîmetî la îlahe îllallah, sebî xatirî şerîetekê, sebî xatirî hedefekî, we ma amene me'ehu îlla qelîl. 950 salî Seyîdna Nûh digot milet Xwedê hê wanî bikin kesî gulê nekir xeyrî çendekan tenê. Û bi enbiyaan pir jî giştî we ma amene me'ehu îlla qelîl. Sulletun minel ewwelîn we qelîlun minel axirîn. Ê berê pir bûn, ê niha hindik in. Fi'len niha hindik zeman teqle bû gelê misilmanan ka û însanê ku şerîetê bigire. Feîza wecedte nefseke fî asrin qelle fîhî't-taî'ûn. وقل فيه المتمسكون بسنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم فهذه علامة طيبة. Em gihîştine zemanekî ğureba, pê re dibêjin ğureba, dîn xerîb hat wê xerîb here. Hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Beda el-îslamu xerîben thumme ye'udu xerîben kema beda. Ji to xerîb. Yanî îhane li pê Quranê û sinetê herin kêm in. Kêm in ku ew însanê ku bi îşê min bi kesî tune, dawê min nefsê min e û bes. Ez xwe çê bikim. Kê xwe berra da, kê xwe bi çi şiklî kir, îşê min pê tune a min nefsê min e. Beda el-îslamu xerîben thume ye'udu xerîben kema beda. Îslamet rabû ser piştê çendekan gelê misilmanan. Sehabî qillel qelîla. Îslamet bi xwinê xwe dîfaa kirin heta gihane vê derecê ku ina em rehetiyê xwe ser minberê bana Xwedê Tealan dikin. Ina em rehetiya xwe tê nimê xwe dikin û ka însanê ku dîn bigire gelê misilmanan. Seyîdul Xelq got, Fetûba lil-ğureba. Çi mena Tûba ye gelê misilmanan? Divê dareke di cinnetê be. Mesafetê wê kîlometran wesif nabe. Bi salan teyrî hur qadanê xwe qurç neke, sê wê re derbasê dê siya qut nake. Va Tûba ye gelê misilmanan. Qîle ya Resûlallah we menil ğureba? Qale ellezîne yuslihûne îzâ feseden nas. Ellezîne yuslihûn îzâ feseden nas. Ga ew însanî dinêre fisq û ficûr pir bû. Ew însanî dinêre nerindî pir bû. Ew însanî dinêre xerabî pir bû û rindî jî gişkî terikandin, ew însana nefsê xwe çêdike, îşê xwe bi kesî nabîne. Fe gelê misilmanan ennas, ennas û nas, ennas xerecû fî turuqat bila ihtîşamin we bila weqar, ennas xerecû bidûn îndibat. Ka, ka ummeta Muhammed aleyhî selatu wesselam di va şer'a re bimeş. Gotî yekî re dibêjî, yek û qîzê xwe re dibêje destmal û cilê îslametê li xwe ke, dibê bavo tu dibînî alem gişkî wanî dike. Bavo cîran filan wanî dike. Bavo hevalê min wanî dikin. Çi îşê te bi hevalê te heye? Ke ew te re tir bê te keve. Ke ew ber te va hesê bibine. Keş ber te va hesêb nabîne îlle nefsê te. Fetûba lilxureba, ew însanê xerîb bû nêv mileta xewinayî kanî. Îza raeyte mujteme'en hakeza sifetuhu, te dî mujteme'ekî fisq û ficûr pir bû, gî kirine edet, îbadet kişkî terikandin, îşî xwe wan meyne gelê misilmanan. Le'nû Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Tûba lilxureba. Ew darê cinnetê ji wî însanî re ew wî însanî ku xwe dûre pîsî xist. Gelê misilmanan Hînema yaumul fesadu fil mujtema ekserun nasi la yubalun ekesbuhum helalen em heramen. Billahi aleykum vê sualê me qarin bike ser vî zemanê niha. Mal top dike guh nadê kê ji helalê û ji heramê. Guh nade giş kurtînê. Dare fistiqan dişixulê. Xwedê eyer bê rizayê wî bi kîlan pênc kîlan deh kîlan xwe ratînê. La yubalî bî heramin ew helal. Guh nade kî. Bes heramê dizikî zarê xwe kî. Dare zeytûnan nefsî şî. Dare sîran nefsî şî. Dare pîvazan nefsî şî. Dare çi top dike û bê xwedî erd rizayê xwedî erd top dike. Wellahî mewqifek deynî me re çê. Di meşe yek serê re pênc kîlo dorê deh kîlan fistiq dikîstê. Divê ma te guh dayê ke milet qulê helalê û heramê girtî. Milet bi qulê helalê û heramê girtî. Te nimê jî dike. Ka nimiya te? Ku wextê ew nimê te tu dûre pîsê nexistî. Ew nimê te tu dûre heramê nexistî. Ka nimiya te çi nehf li te kir? Me nimî û rojêkê kirine edet nekirine îbadet. Wellahî ku îbadet be va ne halê me bo gelê misilmanan. Fetûba lilxureba, men humul xurebau ya Resûlallah? Qale ellezîne yezîdûne îzâ neqesen nas. Çi mena xwe gelê misilmanan? Yanî îzâ qelle ehlul xeyrî zâde xeyruhum. Kî ye xureba? Ku ew însanê nihêrî ku ne rindî hindik bû wana zêde rindî kir. Ku Xwedê qîretê hindik bûn, wana qîretê xwe zêde kir. Ku Xwedê were ewê xwe dûre heramê dixin hindik bû, wana zêde xwe dûre heramê xist. Ya ummeta Muhammed va şerîeta Muhammed aleyhî selatu weselam. Tûba lilxureba, wextê gotin nê mileta xerîb nehisiyayî. Yekî guna ji dereke tê, em gişkî nas dikin vay xerîbe ney ji vê derkê. Ka ku însan e, Ku vê bihise eno ew nêv însanan de xerîb e. Fetûba lilxureba, Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Ellezîne yuslihûne ma efseden nasu min ba'dî min sunnetî. Ellezîne yuslihûne ma efseden nasu min ba'dî min sunnetî. Xureba kî ne? Ewê milet re dibê milet va edet e ne îbadet e. Ewê dibê milet va sinneta Muhammed aleyhî selatu weselam e. Ewê dibê milet va Xwedê gotê pêşorê Xwedê û pêxember hene aleyhî selatu weselam. Welilesef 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 heyfa ku em ji ummetê Muhammed aleyhî selatu weselam yek rê xwe berre dide. Dibê va sinneta Muhammed aleyhî selatu weselam e ji me ne, ji mislimanan in davine riyan. Got dibê va sinneta Muhammed e qurf pê dikin aleyhî selatu weselam. Dibê va sinneta Muhammed e qurfan pê dikin. Beyna me xortek e. Li şar'ê porî xwe çi şiklî kirî? Derdbe patron jê dişemitê, nêvî xwe li derve nêvî xwe jêr kesekî jî xwe pê naynê. Şexseke ke sinnetê Muhammed aleyhî selatu weselam ke tebiq bike qurfan bê dikin tehmê tê nadin. Çira ti vî re nebî xwe çê bike. Çira beyne me va riya Xwedê û riya pêxember girtî hûn tehmê tê nadin. Heyfa ku em ji ummetê Muhammed in aleyhî selatu weselam. Em bi şekil bûne ji ummetê Muhammed. Em bi zimên bûne ji ummetê Muhammed. Ya me'şere men lem yu'min bi îman we lem yedxulil îmane îla qelbê. Em bûne ummetek me bi zimanê xwe bes got la îlahe îllallah Muhammed Resûlullah. Ka got îmana dilî me keve got em şerîetê Muhammed aleyhî selatu weselam tebiq bikin gelê misilmanan. Ebû Bekr Sidîq radiyallahu anhu qal lestu tariken şey'en kane aleyhi Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ebû Bekr Sidîq got min çi bihîst Pêxember aleyhi selatu ve selam ser çi diçû got ez jî kel pê wî tiştî herme. Çi re ya Ebû Bekr? Got înnî exşa în terektu şey'en min emrih en ezîx. Got ez ditirsim şûreke Pêxember aleyhî selatu we selam got ez pê nerim got ez şaş bim li serî wî bikevim. Gelê misilmanan va şûra Sidîqul Umme Femâzâ asâna en neqûle fî hâzâ zeman Em kê çi bêjin eceb eceb em kê çi bêjin Edha ehluhu yestehzi'ûne bi nebiyyihim we ewamirihi Em nê misilmanan de ne û qurfan Pêxember eleyhî selatu weselam dikin. Qurfan bi şerîetê Muhammed eleyhî selatu weselam dikin. Yetebahewne bi muxalefetîhî kif pir xweş dibin ku ennu wallah te guh dayikê te nimê dikî. Wellahî pir însan e hene me re gotin ku em dihatine camê digon kê nimê pêş kine. Ku me rojî digirt digon kê rojî çi bikine. Ma kî çî dê wê dinê? Fe gelê misilmanan heyfa însanê misliman ji ummetê Muhammed bes Muhammedî ji berî ecwî û ef'alî wî. Fe Allahumma la teda'na fî gamrah we la te'xudna ala garrah we la tec'alna minel gafilîn. Allahumma ehîna ala sunneh we emitna ala sunneh. Aqulu qewlî hâzâ we estagfirullahel azîme lî we lekum festagfirû feya fewzel mustagfirîn. Estagfirullah.